Silav bînerê Zarî Kirmancî, wek ku dizanin ku şepoleka befr û baranê Herêma Kurdistanê bi şêweyek giştî û qeza Mêrgesorê bi şêweyekî taybetî ya girtiye ve ku li maweyê 24 katijmêrê rabirdiya zêdetir 176 milyon baran barî ku ev eşya bûye ho ew e ku zerer û ziyana bi çendîn rêga û bana her wiha bînayet hikûmî û mala geyande ku li zor ciya rê û banê xirab bû taybetî eger basê rêga gundê bê diyal bike her wiha sal çend gundê dike taze em ê li ser rêyekê ew jî rêga nahiya Pîran e ku bi nahiya Goratê û bi qeza Mêrgesorê ve dibestin ev rêge ev rûs pêdê ber rûxana bêjin hatine xwara berd û axê ev rêge qepat bibû ku bes taze ku dezgayê dibêjin yê berpirsê bêjin berpirsê rêgabanê di Mêrgesorê amaje pê da ku ew taze mekaniyet wan ê ser çendîn rêgabana şolken bo ewey ew rê hatiye qepatkirdin. Veke noke jî bo zanyarî ziyatır wergirtina zanyarî ziyatır dê midî nehiyê nahiya Pîran wergirîn. Kak Hejar eger yê yarmetîder bîtin bête êre. Kak Hejar bibûre. Zor spas. Kak Hejar eger me baz bike daxil sinûrê nahiya Pîran ku dikevîte sinûrê qeza Mêrgesorê da xwe wan rêga û ban ewê ku zerer û ziyan vêkete da xwe ew çi rêga û ban bûne ku zerer vêkete. Belê fermo. Navê Xwedayê Gewre û Mihreban gelek bi xêr bên ser çava. Pêşeweyî bas li zerer û ziyana bikên em spasiyê tîmê di befr ramalînê dikên. Spasiyê bo tîmê di çakirin û parastinê rêgabanê Soran û Mêrgesorê dikin ku zehmet kêşa. Ev rêke li çend rêya serekî wekî te bas kir di Pîran Mêrgesor e. Li çend rêka li çend ciyeka çeneke zora hatiye xwarê li du ciya bi navê Fêrekeyê dige Hincîrokê rêk bi temamî hatibûye girtin. Ema spas bo tîmê tîmê di ramalîn û xavîn kirdine wê û çakirine û parastinê rêga bana heme ev rêkeyê hatiye vekirdin. Taw noke me çi asteng nîne bo hawlatî û asayî ditwanin hatûçûa xwe tê de berdewam bikin. Bêj gel vêrij me hindek kêşit ciyê dîşêt hebûye wek weng heme dizanin rêja baranbarînî yekcar e zor bûye wek bas dikirin pê ew texmîna nêzîk bûye li 200 milyon baran keve ji bo hokara vey aveke zor peyda bibîne heme ciya û çend bêne xwarê rêkê di hindek mekteb û evane têk biçin li wan e rêga gundê Benokê ya mektebê keve bo duwemîn car e di mudeyekî nêzîk de em çêdikeyne ve dubare bi hoy ev baran û vane têk diçîtin rêka gundê Gora Bûza Kanîkiroskê û rêka mizgefta Serokaniyê evane heme ê têk çoyî. Di gev vane ji da ku hoy zor kobûneva avê li sinûrê nehiyê, bînayê nehiyê aveke zora hatiye di nav da. Hem li serê hem li li xwarê ve aveke zor keve ji bûye hoy zerereke zora maddî. Ema dîsanî cihê xweşhalî ye bo me elhemdulîllah şukur bo Xwayê gewre hîç ziyaneka giyanî lê nebûye. Tîmên me ji bi medelî te amade ne hev li Kak Xefûr wekû qaymeqamê qeza Mêrgesorê heta dige te kiçgetirîn û karmende hemit amadeyî ne li her ciyekî tiştek hebû em dê înşeallah li wêrê amade bîn û ba wê asankarî bo xelkê me bêne kirdinê. Midîr eger em baz bikin bêjin ku ev şepola baranbarîn diye hindê bêjin şepoleka befirbaranî jî hebûy ku li nahiya Pîran wekû me dîte ku rê û ban hindekê hatiye xewînkirin heme rê û banê heme gunda û bêjin senterê nahiyê befrê hatine xewînkirinê çawa eger me baz bike. Me tenê yek rêk hebû ke bi wî befrê ve asteng bo hewlatiya çêbûbû ew jî rêka serekî ya Pîran Mêrgesor bû ke ew jî şukur bo xwayî tîmê me hatin ramalîna befrê bi zûtirîn wext ev xavîn vekira û noke hîç kêşeyek nîye hîç gundekî me Heta taze ev deqa ku em tê de bas dikeyn hêç astengê di hatûçoyê li hêç ciyekî nîne. Ew gundê di sinûrê di me de. Belê. Hingo taze ji ku em bînin şepola befirbarînê yan baranbarînê ya berdewam e. Hingo çi kirdiye bo ewê eger ev şepola baranbarînê ya berdewam bît eger bo ewê xwe nexwest eger rûdawek hebît hingo tîmê hingo hemit amade başî na çawa eger baz bike. Tîmê di me li her layekî wekî min bas kir li her nahiyeyekê het li be îşrafa cenabê qaymeqam e hemî cî em te amadey ne. Înşallah mihawile bikin kêmtirîn ziyanê madî madî peyda bibin. Be hişê wê giş înşallah rêgê nedên ziyanê giyanî lê peyda bibin. Zor spas. Berêzin zor xêr bên ser çawa. Belê bînerê zarê Kirmancî ewa hingo dîtî hingo bînê qisêt kak Hejar bijîn berêberî nahiya Pîran bû ku amaje pindê da ku hemî ew rêga ban eger çil bel befrê bîtin çil be hatina xwara bêjin ya ax û berda bîtin bo qepat bin hemî rêkê û banê ta devekirinê wekû me li seretaş amaje pê da ku Rizgar bêjin mihendis Rizgar Dolemerî berpirsê rêga û bana sinûrê qeza Mêrgesorê amaje pindê da bo zarî Kirmancî ku ew rêka gundê bê diyale ku take gundê. Krîstiyan nişîn e ku li sinûrê qeza Mêrgesor rêga wan bi tewatî hatiye daxistin taze hemû bêjin amêrê li ser wê rêkê şol ken bo ew rêke herçî zû bê dekirine. Her wiha li sinûrê nahiya Meznê çendî rêga wanê hatiye qepatkirin taze hemû tîm bêjin ku qaymeqamê qeza Mêrgesorê hemû tîmê te rast parde bo ew herçî zû ew rêga wanê ku xirab bû yan eger xole yan berd hatibûye ser cadê bo ew rêga wana bikene ve. Taze jî em ê li ser rêgekê ku me sereta jî amaje pê da ku rêga Nahiya Pîran e ku bi nahiya bêjin Goretê û qeza Mêrgesorê dibeste ve ev rêge spêdê bi tewatî hatibûye daxistin. Hat û ço tê de nema û bes taze wekû ya diyar e ku ev rêge ya hatiye xawînkirin evê û her wiha torompêlê jî hat û çoyê de din rêge ya asayî bûye ve. Belê her rûdawek yan bêjin her ştekî dîkî hebî din li sinûrê qeza Mêrgesorê dê hewl deyn bo bînerêd xwe û bîserêd zarê Kirmancî şevekê rastexwe bi guhazîne ve.